Piştî min şe'r car cara min nivîsîn min profîlê xwe de tînane xwarê. Gelek helbestvana yanî wek hindekî genc bûn, hindekî bi temem bûn. Dahêna xas da bêjin Suzan şe'rê te can in, me divêt beyta pavênîn ber te. Bes min qebîl nedikir, min gotî tiştekî hevekî komalgehê de tiştekî şerm bû pa keçek û kurek û min gotî ne min ref dikir. Piştîngî rojekê Seydayê Xurşîd helbestê min dîtin got em Suzan staylê te gelek nêzîkî yê min e. Gotî ez jî nivîsim min kitêb jî ya hey dîwan jî ya hey ev sala Seydayê dîwana xwe jî çap kiriya beyan bû. Piştîngî min seh kire karê wî hizrê wî bi dilê min bûn û wekî yê bi xêzan jî bû yê bi emr jî bû teqrîben ji bavê min meztir e. Min gotê bila Seyda ez ê li ket te qebîl bikim. Me dest pê kir sala 2019. Me yekem kitêb çap kir ya Baxçe Evînê ya Duqolî. Ew jî rexbeta xelkî ew lî yanî bo min gelek axiftin hate geca komênta rexne li min dikir. Gotê kiçek ça çê dike zalamanî şerekê çê dike tu hûd bê ez hûd bê. Min got xwe nede hinek cûr ez eciz bûm. Bes min kulaxa wî Seydoyê dê derd kir. Min gotê te ez ew pê vekirî min şerê wî dikir. Min nîvek cûrê yanî da bêjimê dê dest jê berde. Ez gel te jî nanivîsim. Bes gote min yanî di ber min re digot gotî goya xwe nede axiftina û axiftin dê her hebin û kes nizanî ez yê xêzan im. Got min gotî baş e pa hema yanî dê di berdewam bîn. Bora pitirê jî cehêl û reqne li min dikirin û di heq jî bûn rastî. Çunkî cara êk ye û tiştekê nîbû yanî kiçek û kurek helbesta çêken û tûrê civakî de bîne xwarê û yanî tiştekê ecêb bû bo we jî. Piştîngî me dît rexbet ya ser hey hêdî hêdî rexne kêm bû piştî şûlê me dîtî. Yanî mecibên me gehiştine 5000 û pitir. Gerek caro talebî tatin li qast kir em wergirîn. Gotî şerê tu ji me diçin me divê bixwînî. Wekî rojane me helbestek tîna xwarê. Her gavê jî ser babetekê bû. Cariyê te vînî bûn, cariyê te yê siyasî bûn, yê te neqdê bûn. Yanî bi hemî renga me nivîsînê tayînî heta sala 2020 sala 2020 wekî sala koronayê bû. Bora pitirê xelkî mane dixel jûr ve ji ber qedexeyê hatin û çûnê û bes bû me delîveka baş bû yanî em şiyayn ew berhemê li ber destê me pêşkişî xelkî bikin bi rêka Facebookî. Ewan jî yanî demê xwe pê dibir û gelek hejêkerê helbesta duqolî bo me çêbûn. Dest xweşî gelek kirin. Gelek yanî xwedî kir ku da harîkariya me tê de bikin. Hindek cara yanî pişînyar kirin. Meselen da bêjin bila filan babetî bikene helbest ya duqolî dê baştir bît. Me daxwazî jî werdigirtin yanî bo me xwast hatin. Ya kiç û kura bo me firêd kir meselen. Serhatiyê di xwe firêd kirin vê ca me dikirine helbest. Ez da pirûlê kiçê rabim, Seyda da pirûlê zalamê rabîtin. Bele. Û piştî hingî jî me me her yê nivîsîn. Ew kitêba Xûrzan jî ya vê dîmayîkê ye. Her helbestê du qolî ne. Vêca geleka yanî nav kiribû gotî heyranûk in. Bes me gotî ne ev ne heyranûk in yanî şêwazê niye û şêwazê me bi xweşî ye û cara êkê ye. Ji ber hindê jî Seydoyê gotî em dê navekê danîn yanî navê min û te bîtin hem şêwazê helbestê Hem jî gotê bû navê kitêbê. Min gotê wekî çawa Seydoyê. Şiyarê Kanî evê helbestvan gotî ez dê bo we navekê danim me gotî kerem ke got Xorzan gelek dê ya baş bîtin. Me gotî ça yanî Seyda Xorzan got xor işis ya navê Seyday û zan jî gotî navê te got yanî dê her du nava têkhelî keyn û me kire navê kitêbê. Yê wênekirinê yanî her ez ya biçîk bûm teqrîben 5 sal 6 sal min çê dikirin yanî car cara bû taleba. Destpêkê bû yê me yanî yê mal xişk û birayên min ê biçîk. Piştîngî yanî min dikirine kartonekê da bine gelek da havêm. Da bine gelek da havêm. Li 2004ê min hindek lêk dan. Wekî yanî yê sirûştî bûn, yê siyasî bûn. Min lîv xeyala xwe çêdikir ema her tiştê hat ba ser hizra min min dikire wêne. Ya nivîsînê jî min berat kir bes min pîte nedida nivîsînê. Ez pitirî bi wextê ez a biçîkî min pitir heş wêneyê dikir. 2004ê wekî min gotî min hemî lêk dan piştîngî Mamostaya dîtin gotê wênê te gelek can in û got me telebeyê te heyînî wisa can naçêkin. Wisa bûne piştevanê min û pitir ez pal dam ku ez pitir xwe pê ve zehmet im. Roj bo rojê min çêdikir yanî berdewam heta 2005ê 2006ê 2007ê yekem pîşangeh bû mate vekirin senterê Şêladizê. Li wê rê karvedaneka geleka mezin yanî tiştekî ecêb bû. Geleka digot yanî keseka nexwandî ev e şûlê wê bî tiştekî yanî wek tiştekî ecêb bû bû. Ew bi xwe yanî dev min tiştekî sade bû û min ji min yanî min wisa hez pê nedikir lê rojekê mezin bîtin çunkî berî hingî min dakî ma 100 wêne 200 wêne da di mevdeyeke xwe de kite tanîrê. Min dikirine kartonê hingî piştî hingî piştî min dîtî pîşangeh bû mate vekirin û roj bo roj yanî rojnamevan hatin, televîzyon hatin, geleka sewr dikirin, karê min mezin bû. Bû min reng tînan, hindek senter rabûn reng tînan, taybetî senterê Şêladizê gelek harîkariya min kir destpêkê. Min jî berhemekî baş yanî yê wêna çêkir pitirî nêzîkî nota tê hebûn. Ji min daxwaz kir yanî ez beşdar bim pîşangeheka wan lê vê carê nebû min bû min bi wan a çêkirin. Wa jî yanî destxweşiyeka mezin bû hat. Gelek bi wî karî mecûb bûn. Roj bo rojên pîşangeh vekirin bû min dengê min gehişte Duhokê hêdî piştîngî gehişte Hevlêrê. Bûne şeş pîşangehê taybet min vekirî li Duhokê û Amêdiyê, Şêladizê û li Hevlêrê jî min du vekirin. Ne ez hiç neçûme medresê. Bes yanî qutabxana min ya destpêkê ema tenê televîzyon bû. Wekî hingî li 98ê wisa min gelek mutabaa televîzyonê dikir yanî bernameyê zaroka min gelek car yanî tesîr çê dikirin. Min postê xişk û birayê min wextê çû medresê da bêjin berîdekê hey min gotê bû bernameyê zaroka dê tesîra çêke û min dikirine tê de û dibirin. Da ku me poste da bene bernameyê zaroka wextê tînane ser bes min navê xwe nedida. Yê nivîsîna helbestê. Min ew jî nivîsa bes gelek cara yanî heke mal xan ban yan xwişk û birayên min de cara min lê veşart yanî yariyê xwe min dikir. Da bêjin em dê biya Ehmedê Xanê dê biya Şaban. Min jî dila xwe de digotê dê her rojekê bimê bes min bi wan nedigot. Bes eneşiyan min îşa bidem. Yanî min gotê heke bixwînin yan dê tirana min ke yan dê bêjinê ev e şe'r in. Hozana min ya li min xwendî her senterê Şêlodizê hevala ez pal dam li Hevlêrê me xwend êkem hozan min ser dayikê xwend bû bîra min têtin gote min şerê te jî gelek baş in û li Duhokê jî min êk xwend li pîşangeha xwe li ser Kerkûkê bû. Ew jî gelek yanî bi dilê wa bû ku tu helbesta te ya can e bes kêmasiyê tê de wekî ya sarê sayê tu yê. Min lêk li neda wekî dibêjin. Yavuzan ez ya berdewam bûm ji 2008 min dest pê kir. Piştî min dest wêneyê berday. Min hindek şer nêk da nêzîkî nota bûn. Gote min dê bûte Wezareta Rewşenbîrî ya Hevlêrê. Gotê me divêt bûte yekem berhem çêkeyn. Min gotê min ferhengê hey û min helbet jî yê hey. Gote min ne ya ferhenga gotê vên mamosta ser rastin. Gotê ka te hindek peyv xelet kirine, ka te durist kirine. Gotê dê zehmet pê kêşîtin ji ber hindê gotê bûte yekem hozana çap ke.